İbrahim Seydo Aydoğan Wêjiya Kurdî li ser çava dibe. Dewra xaniya ku diviya me hêza Kurdî bidaya berzimanên din li dûma. Êdî em dizanin û em pê qanebûne ku em jî bi esl û binyadin û dikarin eşqê ji xwe re bikin armanc. Em êdî dizanin ku enwayê milletan xwedan kitêbin lê kurman jî tê de êdî ne bêhesêbin. Dewra Cedalet Bedirxana ku diviya bingehê wêjeyekê bihatiya danîn jî li dûma. Êdî em dizanin ku xwendeyên Kurdan dikarin li ser vî zimanê mîna neqaşan bixebitin, dikarin ji tecrübeyên wêjeya cîhanî sûd bigirin, trajedî û mîtolojî û dram û polîsiye her çi dibe jî wê tecrübeya bîra hevpar bikin milkê zimanê xwe û pê wêjeyekê ava bikin. Sed sal berê ev nebûn êdî hene. Bi fîşek û keleşan be jî, bi kerb û keseran be jî êdî hene. Armanca van gotinan ne bi tenê slogan e. Gava ku mirov hemû bûyer û kirûyên tekîlêdar deyne berhev, mirov rewşê jî baştir dibîne. Pîvana nirxandinên kêrhatê ev e. Dîroka Kurdan û dîroka zimanê wan û dîroka wêjeya wan ji hevdû cuda nikarin werin nirxandin. Kurdan li ber xwe da. Li hemberî zordestiyan, li hemberî gur û çeqelên ku li ser meytê wan civiyabûn, li hember talana axa wan û nirxê wan, li hemberî tirsa mirin û qirkirinê, li hemberî faîlê meçûlan, li hember windayiyan, li hember meytên li ber çemên avêtî, li kolanan bi rojan hiştî û di cemedankan de veşartî, di binê bodruman de şewitandî, di şikeftan de jehrîkirî, gundên valakirî, bajarên kavilkirî, bi milyonan penaberên li çola dinyayê belavkirî, li hemberî xizaniya plan kirî, li hemberî şerekê li ser wan hatiye ferskirî li ber xwe da. Pêşengên wan xistin kîsên devgirtî û avêtin nava golan, xwende û zanayên wan mecbûrî mişextiyê kirin, yên girtin bi dar vekirin, avêtin binê zindanan, canê wa dan ber jop û kehrebeyan, sûcên nedîtî xistin stûyê wan û cezayê giran li wan birîn. Kesên xwedan xîret mecbûr man ku li ber xwe bidin, li hember zordestên xwedan şîddeta zalimane yên ku rehma Xwedê di dilê wan de nebû, şîddeteke meşrû bikaranîn, lewre ber xwedan jî şîddete li ber xwedan û man wenda nebûn. Bîra wan hat hedimandin, milkê wan hat talankirin, çanda wan û zimanê wan hatin qedexekirin, navê wan hat qedexekirin, hebûna wan hat inkar kirin, lê Kurdan her li ber xwe da. Canê xwedan, milkê xwedan, zarokê xwedan, mirindan ber çavê xwe lêbelê li ber xwedan û ew agir geşkirin. Ew dewr jî li dûma. Lewra êdî kes nikare bibêje ku Kurd nînin dem û dewran guherî. Ew fedekarî, canfedayî, ew cangorîbûn, ew cehd û ew ket hemû gorên komel, tirbên bênav, mêtê bêkefen, êşa dilê wî kesê ku ji pişt stûyê de lêdane, xwîna wî ya rijiyayî, dayîka wî ya çavbigirî, rû bi qeremûşkan çiryayî vala neçû, wê ket û xîretê encamên zelal derxistin holê ku mirov divê pê serbilind be. Di vê rewşê de piştî van hemû bûyerê ku me bi Kurtî hewl da ku bi bîr bînin, êdî milletekî yeman heye ku agir ji çavê wî difûre, doza wî li seranserê dinyayê tê nas kirin, zimanekî wî heye, bîreke wî heye û axir wêjeyek jî li ser heye. Lewra Kurdan bîra xwe neavêt, bi xwe re anî, ji xwe re kir piştpal, ji xwe re kir star. Ziman alava sereke ya wê bîreye ku wê bi xwe re tîne û bi xwe re digerîne. Hingê wêjeya Kurdî jî bi wî zimanê ku ji dûr hatiye, bi wê bîra ku pê re hatiye û li ser wê ava bûye. Wêjeya Kurdî jî hingê şiklek an lingekê wê berxwedanê ye. Ji xanî heta bi Celadet û Musa Enter û Erebê Şeme û Mahmud Baxsî û Mehmet Uzun ve hemû jî bi heman xemê ve rabibûn. Mehmet Uzun bû lingê dawîniyê vê berxwedanê, heta ku bingeheke xurt ji wêjeya Kurdî re hate danîn. Uzunê ku ziman jî kiribû li hingê serekeyê romanê xwe tim digot, bi Kurdî binivîsînin, hema çi be jî bi Kurdî binivîsînin. Çawa Egîdê Xudo bi dê û dêmarî ve û bavê Nazê bi Stockholmê te çi dîtiye bêje ve ji kana wêjeya Rûsî ve dixwar, çawa Mahmud Baxsî bi gundikê Dono ve ji kana wêjeya Tirkî ve dixwar, Mehmet Uzun jî di heman demê de ji kana wêjeya Ewropî ve dixwar, lê hemûyan jî bi heman zimanê dinivîsand. Piştî wan êdî dewra berxwedana wêjeyî derbas bûye, êdî dewra xurtkirina wêjeyî ye. Ji ber wê ye ku ev e ji 20 salan zêdetir e ku em her dibêjin êdî hema çi be em qîma xwe pê nayînin, lewra êdî nabe ku em qîma xwe bi wê hema çi be bînin. Wêjeyê xwe li sînorê nava zimanan ceriband û qalikê xwe yê kevin şikand, xwe kir berhema çalakiyeke hevpara mirovahiyê. Piştî ceribandin û hewldanan, piştî berxwedanê em êdî hatibûn ber deriyekî nû qada afirandinê.
مافê me êdînîne ku em vajoya ceribandina wêjeyî di dewra nûjen de di ser xwendina wêjeya cîhanî re lêbelê di ber teqlîda wê re bi pêş veket. Bikaranîna zimanî carinan bêeqil bû, carinan lê dilikumî, lingeke çîrokê me carinan seqet bû, lingê me zêde îdeal bûn yan jî zêde mazlûm bûn. Vê yekê naîfiyek jî dida berhemê me. Teqlîda wêjeyê ku li ser bîrinê din ava bû heta radeyekê xwezayî bû lê diviya bû êdî li heslê xwe vegeriyaya, li kana xwe, li qada xwe, li bîra xwe, li mala xwe vegeriyaya. Lewra bi tenê li ser erda xwe karîbû bi pêş ve biketaya. Keşfa wêjeya gelerî aha duwê keliyê de dest pê kir. Wêjeya Kurdiya teqlîdî êdî xitimî. Hewldanên nûkirin û nûjenkirina çîrokên gelerî dest pê kir û ew qutbûyîn bi vî awayî ve ji holê hat rakirin. Referans û fîgurê ku ji wêjeya gelerî û ji çîrok û çirçirîkên gelerî de hat bandora xwe êdî li ziman û çîrokên nû kir. Hûtên nû, pîrhebokên bi qerewat, cinên mirovxwir hebûn, wêjeya Kurdiya nûjen nikarîbû ji bîr bikiraya bê ji ku hatiye û diviya ji teqlîdê bi dûr biketaya. Kamiliya ku bi salan e em behs dikin, hingê bi vê riyê ve karîbû bihataya bi destxistin. Em behsa şikl û formên wêjeyî, çarîn û hakûyiyan û sürrealîzmê nakin. Em behsa aforîzmayên sivik nakin, em behsa teknîkên vegotina roman û çîrokan nakin ku dinyayê hemû li dû xwe hiştin. Me ew êdî dawe rivandine. Wêjeya Kurdî diviya li mirovê Kurdî, li xaka Kurdî, li jiyan û mekanê Kurdî vegeriyaya, yanê li haveynê xwe vegeriyaya. Bêeqliya hin romanê me yên nûjen aha ji ber vê ye. Hejar û dewlemend, baş û xirab, rast û xelet, çê û neçê diviya wêjeya me li rewşên mirovê me bi xwe vegeriyaya. Ziman kemilê, şikl û form kemilîn Kurdiyê ev hemû nas kirin. Divê êdî dîtin û çavderiyên nava berheman jî biguherin, lewra heta ku ew jî nekemilin, kurahiya ku ji wêjeya nûjen tê hêvîkirin diqet nikaribe were peydakirin. Lewra wêje êdî ne bi tenê vegotina çîrokan e. Wêje vebêjeriyê jî vêbêjeriyeke bijarte ye, dil û gurçik wek yên şêran xurt, çav wek yên qertalan dûr, pençe wek yên pilingan bi darba kur. Divê bixwîne, bibîne, bide berhev û serhev û axir bizane. Ew vebêjeriya kamila nûjen dêriya felata me nîşan bide. Herçi vebêjeriya kamil e, ew berî her tiştî hevdalê zimanê Kurdî ye. Ji ava wî ve xwariye, milkê xwe baş nas dike, her wiha şikl û formên wêjeya cîhanî jî baş dawerivandine, ji bilî vê şêxê xem û êşa civaka xwe ye, bi mirovên civaka xwe re ketiye zindanan û agir bera laşê xwe daye, bi hejarên civaka xwe re li ser riyên penaberiyê bi qaçaxî li qemyonan swar bûye û heta ku bêhna genî ketiye laşê wî bi roj û şevan xwe li sînoran xistiye. Di şêvereşan de li benda pêjna lingên mêrxasan maye, azara kuştiyan dîtiye, zarokên bêbavhiştî nas kirine û buwan re li ber xwe ketiye, guzan li canê xwe xistiye, li ber jina xwe hatiye tazîkirin û kurê wî li ber çavê wî bi dar vekirine, tecawuzî zarokê wî kirine û keçê wî li bazaran firotine. Ew ji riyeke dûr ji talan û kuştinan hatiye, meğdûr lê meğrûr. Divê êdî şerha xemî dil bike fesane û hemû çîrok û serboriya bindestan bi vê kamiliya xwe ve bike behsane.